Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yê hêja bi rûmet li her cih û deveran ku lê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser kar û xebata Desteya Kar û Barên Civakî li Şehbayê rawestin. Gelo ev Desteya Kar û Barên Civakî li Şehbayê çawa xwe rêxistin dike? Mekanîzmaya wan î kar çawa ye? Kar û xebata wan di çi astê de ye? Cûreyên xizmetê yên ku ji gel re pêşkeş dikin çawa ye? Astengiyên sereke yên ku di kar û xebatê wan de derdikevin çi ne? Her wiha proje û plansaziyên wan yên pêşerojê çi ne? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî Desteya Kar û Barên Civakî em ê îro di xeleka xwe de ji bernama Dengê Şehbayê nîqaş û guftugo bikin û bi temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanê xwe we bidin nasîn. Îro li gel me du mêvanên me yî hêja û qedirbilind hene. Mêvanê me yê yekemîn Birêz Mistefa Hesen, Hevserokê Desteya Kar û Barên Civakî li Şehbayê. Birêz Mistefa hûn bi xêr hatine. Her wiha em bi xêrhatina mêvana xwe yê duyemîn Birêz Arîn Bekîr, ew jî Hevseroka Desteya Kar û Barên Civakî li Şehbayê. Birêz Arîn hûn jî bi xêr hatine. Em ê diyaloga xwe ji gel Birêz Arîn de dest pê bikin. Birêz Arîn niha ev desteya we, desteya kar û barên civakî bêguman desteyekî jîngehî ye. Yanê desteyekî ku ji bo rêxistinkirina jiyanê yanê rolekî sereke dilîzê. Wîn wek desteya kar û barên civakî li Şehbayê çawa xwe rêxistin dikin, mekanîzmaya we yê kar bi çi awa ye? Kerem bikin. Destpêkê silav û rêzên me yên xweş ji temaşevanên Qenata Rojava û em spasiya we dikin birêz Mihemed ji bo we xwest em mêvanê bernameyê bin. Em hinekî di di îtarê kar û barên civakî de em nîqaşên xwe bikin. Wekî em dizanin demê ku gel ji Efrîna xwe hat koçberkirin, yanî bi darê zorê derket ji Efrînê, bi bi komployekî navnetewî derket. Ji ber ji ber xwebirêxistin bike gavên pir serekîn hatin avêtin. Yek ji wan gavan yanî birêxistinkirinê civakê bi rêya komîn, bi rêya meclîs, bi rêya desta. Bi va bi vê awayî hat birêxistinkirin. Yek ji wan desteyna Desteya Kar û Barên Civakî ye. Ev desteya ku ji ji komîn ta desteyê ta meclîsa kantonê xwe bi rê dike xwe bi rêk û pêk dike. Li gorî em dibînin jî Desteya Kar û Barên Civakî xwe di komînê de dest pê dike weke komîte di komînê de Komîta Kar û Barên Civakî di hundir meclîsê her du her beldokî me de heye, di kampan den jî heye. Her wiha di meclîsê kantonê de jî heye. Weke deste jî ev aliyekî wê ye gorî îskeleta wê yê rêxistinî. Alî wê yê din jî aliyê em bêjin weke dapoyên merkezî li gel desteyê. Yê din Komîta Lêrînîn Civakî, Rîayel Îctîmaîyê, Komîteyê Rîayel Îctîmaîyê cem e heye. Ê din jî Meclîsa Malbetên Şehîdan. Ew meclîs jî bi temamî girêdayî Desteya Kar û Barên Civakî ye. Kar û xebatê ew meclîs dike. Bi rêkê desteyê tê parvekirin di kantonê de. Ev kar yanî di. Di astekê de bi tensîq tê kirin, bi karbeşî di navberê her her ciyekî de, her qismekî desteyê û di hundir desteyê de wek em bibên rêveberiya wê desteyê ji heft hevalan pê tê, pêk tê. Ev heft heval jî wek munesiqiyê tevdigerin. Munesiqiyekî bi kar û xebatê va beşan giya re mijûl dibe. Belê. Birêz Arîn niha we qalê kirî wîn ji komînê de xwe rêxistin dikin heya ku diginê kantonê û her wiha li aliyê din jî wek merkeza wê desteya kar û barên civakî. Niha di hundir desteya kar û barên civakî de wek komîte hene lê tune ne. Wek komîte wê xwe pê rêxistin bikin. Lê hemû komîte we wek we qalê kirî ji komînê de dest pê dike. Di hundir desteyê de weke me gotî heft heval munesîqiyê hene. Belê, ew konseya giştî a rêvebirê ye. Erê. Ew jî beşek ji beşên kontonê ye. Komîtek di kontonê de ye. Di meclîsa kontonê yê tenfîzî yê di hundir kontona Şehba û Efrîn de xwe bi rêxistin dike. Bi vê rêbazê yanî di her navçeyekî de meclîsek heye, di wir de komîte hene. Orto heval yanî li cino pênc heval in, li cino du heval in, li cino sê heval in, li gorî pêwîstî. Belê, yanê wek komîteyên we yî navendî tune ne. Ev komîte wek weqalêkirî di komîn û meclîsa de xwe rêxistin dikin. Erê, di komîn û meclîsa de dimnî wê meclîsê de xwe bi rêxistin dike. Lê elaqetek wî bi desteyê re jî heye. Yanî civînên wan hene, tensîqên wan hene. Giştî em bi hev re kar û xebat dimeşînin. Belê, baş e. Birêz Arîn niha wek te dî Şehbayê herêmekî şer bî. Herêmekî ev pênc sal ketî sala şeşê penaberên bi giştî yanê piraniya wan penaberên Efrînê ne û her wiha penaberên ji derdorê din jî deverên din jî yên Sûriyê hene li vê derê jiyan dikin. Zêdetirî wê jî hin niştecihên vir jî hene, muqîmên vê derê jî hene. Niha li vê derê çend kamp kampên penabero li gel we hene? Li gel me pênc kamp hene. Du kampên sereke yên mezin hene. Destpêkê em derbasî Şehba bûne me ev kamp ava kirin. Kampa Berxwedan û kampa Serdem. Sê kampên din jî hene. Kampa Efrîn, kampa Veger, kampa Şehba. Yanî pênc kamp hene. Belê, di wê derê de jî xwe rêxistin dikin. Erê, belê. Wek meclîs li wir kar dikin. Belê, meclîs. Endam, endamên wê meclîsê wek Komîteyê Karûbarê Civakî li wir kar dikin. Baş e. Em ê herin gel Birêz Mistefa. Birêz Mistefa niha wek xizmeta ku wî ji hem ji penaberan re hem jî ji yanê gelê ku li vê herêmê jiyan dike. Te dî herêma Şehbayê herêmekî dûrpêçkirî ye. Yanê gelekî kar û xebat jî tê de tê kirin, gelekî xizmet jî tê pêşkeşkirin ji milê we ve û hem ji milê kantonê giştî ve. Cureyên wê çi ne? Yanê wî bi çi xizmetî bi gel re dibin alîkar? Yanê destpêkê de em di Spasiya Qenata Rojava dikin a ku derfet daye ji bo ku em hem milê xwe yê rêxistinî hem milê xizmeta civakê şîrove bikin. Li kêlekî wê di rêya bernama Dengê Şehba re silav û rêz û hezkirinê xwe ji hemû gelê me li çar aliyên cîhanê her temeşevanekî ku ê vê bernameyê guhdar bike em silavê xwe ji wan re rê dikin. Yanî bi rastî weke desteya kar û barê civakî yanî di enwana wê sereke de gotina civak derbas dibe. Divê di vê de hemî xizmetên ku ji bo girêdayî civakê yanî tên kirin, desteya kar û barê civakî vê re eleqedar dibe. Zaten hevala min weke milê rêxistinî ji ku de dest pê dike ji komîn û meclîs û heta digînê asta deste û kantonê de şîrovakî berfereh li ser kir. Tabî gava ku em derbasî herêmên Şehba bûyn bi rastî em dikanin bêjin li Şehba çawa me xwe bi rêxistin kir weke berdewamiya rêveberiya xweser a ku li Efrînê hatibû avakirin ji 2014 de. Li Efrînê weke Rêveberiya Xweser xwe rêxistin kiribû. Di nav de Desteya Kar û Barê Civakî jî hebû. Li vir ew sîstem me dewam kir. Ji bo vê we dît ku di wextekî pir nêzîk de, di demekî pir kin de li herêma Şehba dîrek hem kamp hatin avakirin, hem rêxistinkirina civak û milê wê yî xizmet bi şeklekî bilez xizmet ji bo civakê hate kirin. Bi rastî beşê me yî xizmetê me got hemî xizmeta civakê beşê herî mezin ser desteya karê bar û civakî ye. Milê meselen îxasa mehane a ku tê dayîn ji bo civakê li kêlekî wê Nanê rojane ê ku ji bo civakê tên dayîn, li kêlekî wê tedbîrên jivistanê, mazûta ku tê belavkirin yanî li ser civakê di rêya desteyê re ye. Milê kesên yanî zewîl îhtîyacatil xasa mesen beşikî ji wan xizmet ji bo wan tên kirin. Kesên sêwî ê ku vê dê û bav Desteya Kar û Barê Civakî dîrek vê re mijûl dibe. Yanî em dikarin bêjin hemî beşê xizmetê yê ku Desteya Kar û Barê Civakî vê re mijûl dibe bi civakê ve girêdayî û beşê herî mezin li ser vê desteyê. Niha di Di mesela rojane ya nan de em ê dest pê bikin. Niha li hemî dinyayê her kes dizanê li deverên ku qaş û nav li xwe dikin îstîqrar li cem e heye, dewlet li cem e heye. Bi rastî gava ku tu rewşa nan tenê li Şehbayê şîrove bikê, tu Ewik qenaetik te re çêdibe ku dewlet nikanin tu çareseriya ji bo civaka bînin. Yanî mekanîzmaya belavkirina nan. Mekanîzmaya ku nan pê tê belavkirin. Niha her roj nan derbasî komîna dibe. Li cem me me Mu'temedîn hene ê ku nan belav dikin her roj ser komîna dîrek girêdayî desteyê ne û perspektîv perspektîvên xwe ji desteyê dibin. Her roj nan derbasî komîna dikin. Endamên me di hundirî komîna de hene weke Desteya Kar û Barê Civakî. Tabî ji bo wî civakê her ferdekî ji civakê nanê wî belî ye. Rojane çiqas nan jê re dertê. Ji bo her ferdekî rojê çar nan wek deste didê. Em jê re dibêjin bi su'ra med'ûm. Yanê bi rastî gava ku tu şîrove dikê mijara nan kilfa rebtê nan li ser me weke deste, weke rêveberî yanî 5250 wereqe ji bo civakê bi şeklekî remzî tê dandin. Yanî rebtekî 70 wereqe tê dandin ji bo civakê. Endamên me yî komîna dîrek sicilê her malbatikê li cem heye her roj ji bo wan nan belav dikin. Li kêlekî wê alîkariya mihane ya lojistîk yanî îxasê Em li vê derê. Belê birêz Mistefa biborînin ji bo nên ji we bipirsim. Te dî we got her ferdekî her şexsekî di civakê de rojane çar nan xista wî ye. Niha wîn di komînê de çawa bela dikin? Yanê wek dibê zemanekî wê heye, demek wê heye lê emo çawa yanê bi çi bi çi rêbazî Kesê nişteciyê ku li vê welatî dikarê herê nanê xwe bistînê ji komînê. Çawa distînê? Yanê nan me got her komînekê sicilê hemî malbatên wê komînê li cem hene û ji çend kesa hew malbat pêk tê. Ew komîn ji bo belavkirina nan endamê me yê komînê Serî li nuqteyên ku nan lê tê belavkirin didin û parê wanî nan tê dandin rojane. Me got. Di dewama komînê de. Erê, serê sibehê yanî serê sibehê navbera saet heşt heta deh nanê milet tê dandin. Belkî car cara dereng dikeve lê ema di asta giştî de heşt heta deh hemî civak nanê wan digînê wan. Me got li kêlekî wê lojistîk mehane ji bo xelkê vê derê tê dandin. Lê derbarê lojistîk de di destpêka axaftina we de hate gotin ku li va derê koçber hene, sê beşên civakê hene. Yanê koçber hene û koçber tabî gava ku em dibên kesên ku hatine koçberkirin hem yê Efrînê hem li kêlekî wê xelkê me yê Şehba jî koçber hene. Ê ku ji Cerablus û Bab û Ezazê û van derna jî koçî vê derê bîne hene. Beşê koçberan ji bo koçberan mehane giştî alîkarî tên dandin. Mehane wek deste alîkarî didê. Li kêlekî wê neşteciyên ê resen yê vê derê hene. Tabî ew jî du beş in. Beşê yekemîn beşê ku ê feqîrê wan hene, ê ku neştecî feqîr hene, malbatê me yê şehîda hene. Hevna jî li kêlekî koçbera meh meh fayde digirin. Ji lojistîk. Lê ema beşê duyem yê ku rewşa wan î aborî ne ne baş yanî zêde ne li pêş, hewna jî her sê meh carikê ji bo wan alîkarî tê dandin û kesên ku rewşa wan î aborî baş li dervayî yanî jê fêde nagrin, fayde jê nagrin. Belkî carina pirs tê kirin çima ji bo xelkê resen yê vê derê lojistîk mehane tê dandin. Ev girêdayî rewşa herêmê ye. Ji ber ku em li herêmekî dorpêçkirî ne. Herêmekî erdê te heye lê ema tu nikanî erdê xwe biçînî. Aliyatê te hene lê ema tu fayde jê nagirê. Ji ber vê yanî beşekî mezin ji xelkê resen yê vê derê her sê meha carikê fayde ji lojistîk dibînê. Bi rastî Desteya Karûbarê Civakî me got endamên wê yanî beşên wê pir fere ne. Yanî kêlekî wê komîta me yî şîr heye ji bo yê. Bibûrînin birêz Mistefa em ê werin ser wê jî, serê şîr. Wek lojîstîk yanî wek dibê Wîn çawa wê rêxistin dikin? Rêxistinkirina wê çawa ye? Niha li. Ew hene, fîet hene li gel we. Niha li cem me weke yanî dabeşkirina wê sê fîetê me yî sereke hene. Fîeta me yî yekemîn ê ku ji yek şexsî û du şexsa pêk tê. Hev em jê re dibên fîa biçûk a yekemîn yanî. Ya duyemîn sê çar pênc. Hev jî a ku heta pênc şexis, hev jî ferdyanê, hev jî fîa me yî orte em jê re dibêjin. Şeş heta neh em jê re dibêjin fîa me yî a dawiyê yanî fîa sisiyê. Heger ku malbatikî neh derbas kirin li kêlek Yanî sela wî mezin yeke biçûk jî tê dandin. Heger ku neh kes derbas kirin. Yanî me bi vê şeklî teqsîmekî bi vê şeklî di navbera fîeta de çêkiriye. Tabî her fîetkê jî kemiyatê lojistîka wan ji hevdu cuda ye yanî. Li gorî ededê ew hijmarê ew ê malbatê. Ew cûreyê wîn di wê selê de yanê di wê îxasê wîn ji gel re pêşkeş dikin çi tê de heye yanê gel kîfayeta xwe jê dibe lê ema tiştê di gel dest we de wîn pê re dibin alîkar. Yanê di wê selê de bi rastî tiştên sereke sabît in. Tişten sabît tê de hene û tişten jî hene her meh li gorî îhtiyaca civakê guhartin tê de çêdibê. Meselen ez bêm şekir, çay, dibsê benedûra, zeyt, xayê hevna sabît in di selê me de. Tiştên paqijiyê, mewadên paqijiyê hev jî sabît in. Lê ema çar pênc qelemê me hene li gorî rewşê. Yanî rewşa civakê, îhtiyaca civakê, rewşa hewayî pê va girêdayî ye. Yanê gava ku zarok derbasî dibistana dibin em tiştekî ji bo ku zarok fayde jê bigirin em dikinê. Gava ku jivistan tê em dibêjin gerek e em ji bo civakê tiştekî şîrîn têxin. Yanê li gorî rewşê em 4-5 qelemê me hene ne sabît in, guhartin her tim tê de çêdibe. Lê ema tiştên ku rojane îhtiyac pê heye hevna guhartin tê de çênabin di ewê me de sabît in qelemê me. Li kêlekî wê ev yanê depoyên me sereke hene ê ku tê de ew selle tê de hazir dibin. Zêdetirî 100 endam zêdetir di wa beşî de dixebitê. Ji bo ku ji yekê mehê de dest pê dikin heyanî dawiya mehê teqrîben mehê yanê wesatiyan dikê bêjê Hersê fiyeta navberê 19,500 heta 20,000 sele em belav dikin. Mehana 19 û nîv in, meha herî bilind 20 û nîv in. Ji ber ku me got sîstema sê meha de guhartin tê de çêdibe. Li gorî gundê ku di wê mehê de fêdeyê bibînê meziniya wî û piçûkbîna wî. Niha di vê dawiyê de bi rastî ji sîstemê îxasê ez dixwazim di rêya bernama we re belkî gelekî axaftin hatin kirin, gotin guhartin çêbûye di sîstema îxasê de. Bi rastî me weke Desteya Kar û Barê Civakî piştî pênc sala kar hate meşandin û reqem sabît man Û eynî derbarê kesên nesteciyê reşen ez dibêjim. Min got yê koçber zatê hemî fayde digirin. Niha yê muqîmînê vê derê reqemekî sabît hebû ji bo muqîmîna. Bi rastî piştî me lêkolîn kir di vê sala nû de me dî ku hinek malbat hene rewşê wan baş in fayde dibînin. Gereke ne li gorî yanê ne meh meh fêde bibînin. Li kêlekî wê hinek malbatî me hene feqîr in di alê xwe yî aborî de li derva mane. Fe me tabî îmkaniyatê me jî rê nadin ku em bidin hemî civakê. Li gorî derfetê destê me de me ji niva lêvegerek çêkir. Li ser vê esasî me hinek guhortin di sîstema kesên muqîmîn de çêkir. Ser vê esasî me Sîstema sê meha carekê ji bo kesên rewşa wan ortene yanî hate dayîn û kesên feqîr û malbatê şehîda mehane fayde jê bigirin. Yanî guhartina sîstema me çêkiriye ji bo ku hemî kesên feqîr mehane fayde bigirin. Li kêlekî wê yanî em hewl didin heyanî ku ji destê me tê em di nava civakê de wekhevî û edaletê pêk bînin. Derbarê îxasê de yanê em dikarin vê agahî bi vê şeklî parve bikin. Birêz Arîn niha Birêz Mistefa qalê kirî wek guhertinek di belavkirina şêwayê îxasê yanê yê mehane te dî Birêz Mistefa qalê kirî. Niha ev guhertin we çêkir. Ev guhertina we çawa dît yanê wek Wek dibên tepkiya civakê li hember we kesê ku fêde didîn wek ridil fi'l çi derket yanê tiştin derket we çawa dikarî ev derbas bikira? Te dît birêz Mihemed yanî demê tu tiştekî bigawirê tiyê bibînê yanî red fi'lê derkeve civak e demê em dibêjin civak gi tişt di civakê de heye. Wek em dibên Rêber Apo jî dibêje civak senduq el ecaîb e. Ji bona wê jî demê niko Birêz Mistefa got yanî hin malbetin hebûn sabît bûn di dema 4-5 salan de ev dibirin yanî reqemekî ji xwe yanî wek gerek bibo Giştî gerek xizan bin, giştî gerek bi hewcet bin heta tu mihane bidî. Pîvanên wê hene. Pîvanên wê hebin. Lê di hin ciya de ev pîvan ne ne bi awayî tê xwestin dihate meşandin. Li gorî wê jî demê tu vê gewrînê çêbikê wê redfiil bibê. Redfiil hinekî derket di nav civakê de. Belê we çawa derbas kir? Tamam em dibên yanî demê me me noko got jî Em bi rêkê komîn û meclîs em xwe bi rêxistin dikin. Ev tişt. Ne tenê di mijarê xizmetguzerî de dimîne. Di mijarê nîqaşê de jî, di mijarê ka tu kê çiqas çi bi te re derkeve tê derbas bikê. Li gorî wê dema miha destpêkê, Dema ev gewrîn çêbû hin redfi'l ji cino derket di hindir Şehba de. Yanî ne di cografiya Şehba de ne ji giştî deran ev ev redfi'l derket. Zaten em dibêjin ev sîstem weke di vir de me nû çêkir lê di alî Şêrawa de dihat meşandin. Yanî gundin Şêrawa. Ji berê de ev sîstemê we nû kirî li wê derê dihat meşandin. Li wê derê dihat meşandin. Taban bi awayekî xweş tê meşandin. Her sê meha malbet tê îxasê xwe dibe yanî îstihqaqê xwe dibe û mijor dimeşe û kêfxweşî heye. Ji ber wê me got yanî te dî nimûnek li derekê hebe tu teşcî dikê. Tu teşcî dibê tu li derekî din bitebqînê. Bi rêya bi rêya nîqaş hat derbaskirin ev tişt. Yanî civîn hatin çêkirin. Di wan civînan de heval jî hazir bûn, em jî hazir bûn. Yanî di civîna de pir nîqaş, ziraviyên nîqaşê hat çêkirin. Ji ber di destpêkê de bi gelemperî giştî nehatibû naskirin. Ji ber wê hewcet kir. Belê zaten demê ne tê naskirin wek dibê qîl û qal pir dibin. Erê. Hewcet kir nîqaş werin çêkirin, civîn werin çêkirin. Di di komîn de heta nav civakê de serdan hatin çêkirin ji civakê re. Ji malbetin ku zêde yanî gotin ev çima û ev ferq û cudatî tê çêkirin. Lê piştî tu nîqaş dikê, piştî tu tu didê naskirin yanî malbet giştî dibêjin dibêjin ev govekî pir xweş e. Ev govekî gorî fikrê me ye. Gorî gorî rêxistinê me ye yanî. Gorî tu dibê tu wekheviyê dimeşînê, tu netewa demokratîk dimeşînê fe kêfxweşî hebû. Bi rêya nîqaşê hat derbaskirin. Belê baş e. Yanê te dî li gorî pîvanên xweseriya demokratîk jî demê gelê ku bi rastî mihtac bê tu pê re dibê alîkar jî ew jî li gorî te dî rewşa heyî rewşa penabertiyê ye. Baş e birêz Arî nuha ez ê pirsek din ji we bipirsim te dî me li ser nên mijara nên yanê te dî mijarekî rojane ye û mijarekî jiyanî ye jî. Ev îro her şexsekî çar nan lê dikevin. Te dî car carna li malna li malbetna jî yanê ew çêdibin wek dibê munesebet çêdibin, hem şahî çêdibin, şîn çêdibin, mêvantî tên. Demê ê wê yanê hinek malbet hacetê dibin, yanê zêde îhtiyaca xwe bibin da ku wê munesebetê wek dibêjin lê xwedî derkeve. Yê wîn vê re dibin alîkar lê em ê herê firnê bikirê ê ji ku derê peyda bike. Tedî ev jî mijarekî gelekî bû nîqaş. Tedî heval demê em dibêjin xwebirêxistinkirin tiştekî pir girîng e ev e yanî. Îhtiyacê civakê bi rêyê komînê xwe. Yanî cem te çi çi em dibên bûyer çêbibe, munesebe çêbibe tê bi rêyê komînê xwe belgeyekî xwe çêbike û tiyê herê nan ji li gorî îhtiyacê munesebê li cem te tiyê ji firnê bigirê. Yanî ev tişt bi vî awayî tê derbaskirin. Em herin gel birêz Mistefa. Birêz Mistefa niha cureyên din te dî wê qala şîr bikira. Cureyên din wîn pêşkeşî vê civakê dikin çi ne? Di derbarê komîta me yî şîr de yanî zate hijmarek ji zaroka li kantonê heye. Me got ji ber rewşa koçberiyê divê ku ji bo zarok kesên ku nikanin ji bo zarokê xwe şîr peyda bikin em di wê de dibin alîkar. Mehane em dibin alîkar. Yanî Ji bo zarokekî yek roj heya şeş meh, mehê çar quti şîr em didin. Ji bo yê şeş meh heya salek em pênc quti şîr didin. Tabî li wir komîtakî me yê giştî heye ya şîr taybet di şopînê heye. Dîsa me got hemî karê me daxwazên civakê di ser komîn û meclîsa re derbasî komîta me dibin. Hemî zarokên yê koçber, yê malbatên me yê feqîr, yê yanî yê ku mehane fayde ji Selayê Xasî digirin, fîeta ku mehane. Ji selayê xasî fayde digirin. Gava ku zarokekî wan çêbibe navê wan resmî di rêya komînê re radibe ji bo wî zarok ji roja yekem de tê dandin. Ê îhtiyacê xwe hebe. Lê ema em kêlekî wê hemî hewldanê me hene yanê ji bo ku zarok şîrê tebîî bixwe, şîrê dayîk bixwe. Em ne zêde wisa mijarê şîr em naxwazin pir teşcî kin ji bo gî yanê zarok şîrê dayîkê xwe bixwe. Em em wê teşcî dikin yanê. Belkî yanê li kêlekî Şîrê zaroka şîrê ev kesên ê muewweqîn heye em jê re dibin zewî îhtîyacatil xasa yanî. Di nav wê beşî de hinek hene gereke taybet yanî teqrîr tibbî vê re heye ino gereke ev mihane şîr vexê rû bi rû. Em ji bo wan jî Mehane şîrê wa beşê cî yanê em didin ê ku ê ku îhtîyaca xwe pê heye li gorî rapora ku meşfe bidê yanê ya tuxtir bidin. Ev di derbarê beşê me yê şîr de ye yanê. Lê bi rastî weke hîsal yanê hemî kes dizanê şeşê meha adarê erdhejek li Hem li vir çêbû Şubatê de, şeşê Şubatê erdhejek çêbû. Wê demê yanê bi rastî desteya yekemîn a ku weke rewşa awarte ragihandiye û hemî endamên xwe heta nîvê şevê jî ser kar bîn, Desteya Kar û Barê Civakî. Bi 237 endamê me em heta erê hetanî nîvê şevê li ser kar bûn. Hem di milê pêşwazîkirina kesên ku ji dervayî kantonê jî tedî wek Rêveberiya Xweser bangawazî kir ku deriyê me ji bo xelkê me vekiriye herêma Şehba. Bi rastî em bi xwe berê yanê Di esas de em li herêmekî ku bi dehcara zerar diye ji erdhejê zêdetir, herêmekî şer. Lê ruxmî îmkaniyatên me yî yanê mehdûd yê zeîf, ruxmî herêma me ne ne hazir e ku hewqas kes pêşwazî bikira, lê bi bi israr, bi Bi sekin, bi dilferehî me zêdetirî 4000 kes ji xelkê me yî Helebê pêşwazî kir. Bi rastî ji bo wan kesana wek Desteya Kar û Barê Civakî gelek xizmet kir yanî alîkarî da. Him milê lojistîk da, him milê Yanî bi cihkirina wan de xwedî derketin me nav gunda de yanî ne ji bo xelkê me yî vê derê jî pir mal hene zerar dîtin li derve man. Di hundurî gunda de me çadirên mezin çêkirin me got muxeyemet lîwa di gundrî kampên Di rewşa awarte de yanî bi rastî em dikarin bêjin desteya kar û barê civakî weke Seferberî ragihand û bi rastî hemî endamên me li gorî wê tevgerîn yanî li gorî wê yanî tsewer xelkê me ji malê xwe derket 4000 kes berê xwe da vê derê me di rojekê de hemî îhtiyacê wan gandinê. Yanî em di me got weke Desteya Kar û Barê Civakî di rewşa erdhejê de Bi rastî di wextekî pir nêz de xwe gand hemî civak û îhtiyacên wan pêk anîn. Lê ema em dîsa jî nabêjin ku em gihîştine asta ku tê xwestin li gorî rewşa Şehba. Ji ber ku rewşa Şehba rewşekî giran e. Bi sedhezara însan lê heye. Yanî koçber in. Duha zêdetir hewldanê me hene ku em xwedî li civaka xwe derkevin. Baş e, em ê werin gel Birêz Arîn. Birêz Arîn niha te dî gelek kar û xebat we kiriye yanê û gelek xizmet hûn ji vê civakê re pêşkeş dikin. Niha mirov bixwaze bipirse yanê ev. Cureyên xizmetguzariyê ku hûn ji gel re pêşkeş dikin. Yanî kî bi we re dibe alîkar, wîn wek dibê alîkariyekî xweser e, zatî ye. Lê hema wek rêxistinên derve, wek munazemet tedî di rewşên şer de demê herêm penabertî lê hebin ya jî rewşekî herêmekî şer bê, rewşekî şer bê, rêxistinên derve, munazemet xaricî vê re dibin alîkar. Ê wek kes we re dibe alîkar, nabin alîkar, lê ema xweser e, alî zatî ye. Te dî birêz Mihemed me got yanî demê tu dibêjê tu behsê coğrafya Şehba dikê behsê herêmê dikê herêmekî hatiye dûrpêçkirin. Herêmekî çiqas were xwestin wê nefesê lê teng bikin. Yanî mijarekî siyasî ye yanî ger sîstema dewletê ye. Ger bi erêkirinekî dewletî ye yanî. Wek em dibên fetisandinek ji vir re tê çêkirin. Li gorî wê jî bi xweser tu wek di hundir. Kesî ji derve de were nabe alîkar. Kesên xêrxwaz em bên kurdên me yên li derve heval Mistefa behsê demê erdhejê kir yanî hebûn meselen xort û keçên me yên li derve car carna alîkarî alîkariyên madî şandin yanî. Yanî ew şexsî ne, ne munazemat in. Erê şexsî bû. Şandin û ew yanî eşxas in mesela em bibên keç û xortê me yê Kurd yên li derve xwe wek komele tenzîm kirine ne munezemekî fermî ye. Di nav xwe de keç û xortên Kurd ji me re şandin. Ew ew alîkarî jî hat belavkirin li ser em te dî em dibêjin hin malbetin hene Malbetên me yê xizan in, malbetên me yê feqîr in alî madî de li ser wan hat belavkirin. Ev alîkarî taybet ji ber rewşê wan malbetan bi hewcet e. Tu her alîkarîk hebe tu kanibê bidê wê malbetê. Ji ber wê jî yanî em bên hemû karî tê kirin ê ku Desteya Karûbarê Civakî wê dike ew di qadê civakî de tê tê qedimandin. Yanî em bên wek Rêveberiyê Xweser qadê wê civakî ew vê re dibe alîkar. Ji bo komeleyên em bêjin munezemat wek em dibên munezemat li Hîlal Sûriyê ger UNICEF ger ev munezeme ne yanî ev munezeme li gorî siyaset bi vê herêmê re teamûl dikin. Yanî em bibên yanî ger alîkarîk jî heye tê qedimandin, alîkarîkî ne bi awayî tê xwestin, ne li gorî îhtiyacê ye. Li gorî her çar mehan, pênc mehan ne bi awayekî dewrî ye, ne bi awayekî gor îhtiyacê vê civakê ye. Yanî weke destek, wek munezemat derbasî vê derê nabin. Ji ber me got yanî armancên wan siyasî hene. Belê we daxwaz kiriye ji munezemetên mirovî ê derve ku bar bibin alîkar? Erê, demê demê em li bernameyekî hazir dibin yan em bangewazî dikin em dikin yanî em dibêjin yanî gelên erê gelên li vi derê hene gelên koçberkirî ne te dî me behsê kir yanî ne tenê hev malbeti diefrînin yanî malbet ji ji deverên giştî de ji ber dibînin di di herêma Şehba de îstiqrarî heye rehetiyek heye di alî xizmetê jî di alî ewlehî de jî rehetîk heye ji ber wê pir tên li vir bi cih dibin ji bona wê jî. Yanî ev ev te dî me got komele li li alî siyasî. Erê rûçkekî wan heye dibêjin em rûçkekî însanî ne, em alîkarî didin. Lê li gorî tu dibînê û li gorî bi te re derbas dibe ev bi mijarekî siyasî bi te re teamûl dikin. Yanî derbasî vir nabin dixwazin fetisandinek ji vî miletî re çêbibe. Koç milet ji vir jî koçber bibe here de herêmeke din de bi cî bibe. Tobî ev tişt giştî dikeve mijarê ku ev destê rêveberiyê yê ku li vi derê destê rêveberiyê xweser zeîf bibe. Ji bona wê jî em jî bi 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 taqatê xwe yî zetî em bi miletî xwe re dibin alîkar. Belê, baş e. Em herin gel Birêz Mistefa. Birêz Mistefa hêdî hêdî em ber bi dawiya xeleka xwe ve jî diçin. Em ê niha pirsikê ji we bipirsin. Te dî zivistan li ber derî ye. Wek Desteya Kar û Barên Civakî ji bo zivistanê çi amadekariyên we hene? Niha bi rastî weke destpêk derbarê rewşa vistanê de te dî me hemle ew belavkirina mazotê dest pê kiriye. Niha wek destpêk ji bo wî her malbatekî sed litir mazot tê dayîn. Tabî ev. Ji bo penaberan lê ji bo hemû ye. Ji bo giştî Şehba, xelkê Şehba giştî tê dandin. Ev mazot bê bê muqabil tê dandin. Yanî bê pere ji bo civakê tê dandin. Li kêlekî wê em herû hewldanê me hene ji bo ku em defekî din ji bo civakê temîn bikin bi tensîq bi rêveberiya giştî re. Ji bo ku em mazota defa duyem ji civakê re belav bikin. Lê ema weke beşê wê yekemîn sed litir ji bo her malbatkê giştî malbat wê sed litir were dandin. Lê bi rastî yanê me giştî rewş di milê xizmet û Tiştên ku ji bo civakê tên dandin me şîrove kir. Lê bi rastî gava ku tu dibêjê herêma Şehba dîrek tu tu neçar e bi rewşa giştî ve girêdê, rewşa siyasî ve jî tê girêdan yanê herêma Şehba. Ji ber ku herêma Şehba bûye weke yanê Satêrekî li pêşiya temamkirina projeya ew mihwerê Esîtana ê ku li hev dikirin, Soçî yanî, Rûs û dewleta Sûriyê û Îran û dewleta Tirk di nav de, herêma Şehba bûye engel li pêşiya temamkirina projeyê wan hemî îtîfaqên wan heyanî ku temam bibin, divê ku ev gel ji vê derê carekî din berê xwe bide cîkî din. Ji bo vê tedî her roj dorpêçê giran dikin. Derbaskirina îhtiyacên civakê asteng dikin. Projeyên heyî ê ku dixwazin weke civak di nav de ci bigirê, her roj rewş yanî jiyana xwe debara xwe yî rojane jê qezenc bikê asteng dikin. Projeyên tîcarî sînaî li vê derê derfet nadin ji bo weke mewad eweliyê derbas vê derê bin yan ji vê derê derkevin. Hemna hemî em dikarin bêjin bi rewşa siyasî ve girêdayî ye. Heyanî tabî heyanî hevala min behsa munazemata kir. Yanî ev kesên ku bername îtîfaq di navberî hevdu de çêkirine hemî deriyên derbasî Şehba dibin di destê wan de ne. Milek dewleta Tirk e, milek rejîma Sûriyê ye, milek jî çete ne yanî. Yanî hemî herêma Şehba deriyên ku derbasî herêma Şehba dibin di nav wan re derbas dibin. Ji ber vê heyanî ku kesek bixwaze alîkarî jî bike astengî li pêşiya alîkariya wan derdixin. Yanî bi rastî ez dixwazim bînim bîra Munezematên hiqûqî ê ke dibêjin em qaşo mafê mirovan e, em munezematên hiqûqî ne. Alîkariya ji bo erdhejê hatiye Şehba ji xelkê me yî Silêmaniyê de. Çend cara ew alîkarî hate danîn û hate barkirin. Çend cara hate gîşte deriyê Minbicê û ji niva vegeriya cîkî din ji niva vegeriya deriyê Minbicê. Her kesî şopand. Ev git îspata çi dike? Îspata ku işte kesên ku li ser me îtîfaq çêkirin, kesên ku bi koçberkirina me carekî din ji Şehba a ku bernameceyê wan temam dibe, ji ber deriyên derbasî Şehba dibin, di destê wan kes nadane. Lê bi rastî heger ku ez bawer dikim ne destê wan kes nadaban ev derîna, wê rewşa xelkê me yê Şehba duha zêdetir ji vê baştir ba, wê duha zêdetir îhtîyac ji bo xelkê me bihata danîn. Yanî eger ku em weke Desteya Karûbarê Civakî binirxînin bi rastî pir tişt hene hîne belkî zemanê bernamekê ji têrê nekî. Ji bo zaroka me cil dan, Her kesî şopand. Yanî Desteya Kar û Barê Civakî. Ciyekî de nas kinê. Dibê bersiv ji kesên ku dixwazin gelê me carekî din koçber bikin. Lê ema li kêlekî wê gelekî zehmetiyên me jî netîca dorpêça wek dibê ya fetisandinê ya ku li ser Şehba heye, em zehmetîkî bi vê şeklî jî re rûbirû ne û her roj em êşa wê dikişînin yanî. Belê. Birêz Mistefa ez ê pirsa dawî ji we bipirsim, ji bo pêşerojê wek projeyên we, plansaziyên we çi ne? Na hemû projeyên me, me got ji bo xizmeta civakê ne. Yanî em ji bo sala pêşiya me de em difikirin ji bo civak yanî pêşniyarên me ji bo rêveberiyê hene. Di milê kooperatîf de Duha zêdetir ew wek dibê bername ferevtir bibê ji bo ku betalê di nav civaka me de nemîne yanî miletê me ê ku ê ku li derva em civakek civaka Efrînê eslende ne civakekî ku rêya cîranê xwe ya ê wî din rê. Na îro rast em dibêjin em îxase didin civaka xwe yê Efrînê lê bi rastî ji bo wan êş e. Adeten ku tu ji bo kesekî bidê kêfxweş dibê, lê ema bi rastî hinik dayîk û bav û xort û keçên me hene, gava ku tu tiştekî dibê deriyê mala wan, tu dikê destê wan, tu dibê em alîkarî didin te, çavê wan tijî hêstir dibin. Dibêjin em li Efrînê me ji bo alemê dida. Me bi sedhezara koçberên ji deverên din xwedî dikirin. Îro jî em rê dinirin ku serê me heye yek alîkarî bidê me. Ji ber vê civaka xwe em dixwazin ji vê rewşê derxînin. Civaka me bi xwe xwe kontrol bike yanî xwe îdare bike. Pêşniyarên me weke Desteya Kar û Barê Civakî ji bo vê rêveberiyê em her tim di nîqaşa de ne. Ji ber ku em jî endamekî vê desteyek ji desteyên vê rêveberiyê ne, ji bo ku em derfeta ji bo ciwanên xwe, ji bo zarokên xwe, xwendekarên xwe, em Xwendekarên xwe mesen roja ku xwendina xwe xilas kir ciyekî ji wî re peyda bikin. Civaka xwe ji niva em bikin civakekî zindî. Dijminê me dixwaze civakekî mirî ava bike. Lê ema em li ser xeta duyem weke Desteya Kar û Barê Civakî her roj em difikirin û hemû karê xebatê me ji bo vê yekê. Rojek bibe civaka me xwe bi xwe îdare ke. Em weke Efrînî ez bêjim. Gava ku em hîs dikin ku em bar in, bi rastî em pir dêşin. Lê ema wê rojek bibe Efrînî wê ji niva dîsa carekî din. Niha gava ku em derbasî herêma Şehba bûne, herêmekî bi rastî ruh lê tine bû, jiyan lê tine bû. Lê ema xelkê ku niha derbasî hundirî kampên me dibin, Yanê dibêjin rast e kamp li hemî devera hene, em derbasî kampên her ciyekî bîne, lê li kampên Efrînê jiyan heye, tu pê dihesê jiyan heye, ji ber ku em civakekî zindî ne. Ser vê esasî em ê carekî din ji bo civaka xwe yanî tiştê ku were xwestin, tiştê ku hemî hewldanên me ji bo ku ji nû ve carekî din Kar û xebatê me ji bo vegera Efrînê ye eslan de li vê derê. Em gelê xwe li ser vê ew dikin yanî perwerde dikin. Birêz Mistefa mixabin em bi vê awayî digihînin dawiya xelekê eger mesajek we hebe, gotina we yê dawî hebe hûn dikarin bêjin. Emo Kurd. Yanî mesaja me a yekemîn ji bo xelkê me yê Şehba ye. Em gereke li vir li ber xwe bidin. Em Efrînê dixwazin, ne tiştekî biçûk dixwazin. Heger ku em dixwazin Efrîn, wê qelengê wê belkî her roj em astengiya bikişînin. Lê ema gereke em pêlan û projeyê dijminê xwe ê ku her rû pêlan û projeyê xwe ser me hewl didê bimeşînê, me carekî din ji vê derê derxê ji bo temamkirina proja xwe, gereke em bi sekna xwe, bi mandina xwe yê Şehba projeyê wan vala derxînin. Li kêlekî wê bangawaziya me ji bo saziyên mafê mirov a. Mila werin Şehba, berê xwe bidin Şehba, xelkê Şehba bibînin. Bangawaziya me ji bo gelê me ê li dervayî welat. Destek bidin xelkê Efrînê. Ji bo xelkê Efrînê zindî bimînê, ji bo xelkê Efrînê li ser linga bimînê. Ji ber ku mandina xelkê Efrînê li Şehbayê misogeriya vegera Efrînê ye. Em bangawaziyê xwe di vê çerçevê de ez dikim. Baş e. Birêz Arîn eger mesajek we hebe, bangawaziya we hebe hûn dikarin bêjin. Kerem bikin. Birêz Mihemed te dît yanî heval jî bangawazî kir. Yanî ew e ku ev komeleyên ku dibêjin em mafê mirovan e, em li xwedî li li gel derdikevin demê şer demê şer çêdibin ê ew komele gereke bi bi erkê xwe rabin. Erkê xwe yê serekîn gerek rabin. Miletekî li vir e ber xwe didê rojane topbarankirin li ser Şehba rojane e bi awayekî rojane heye. Ji bona wê jî ev komele lazim e li mafê gelê ku li vi derê derbikevin û di dawiyê de em spasiya we dikin. Spasiya Dengê Şehba, spasiya Rojava TV. Ji bona we em mêvanê xelekê xwe kirin. Em serkeftinê ji we re dixwazin. Baş e. Bi vê awayî em digihînin dawiya xeleka xwe yê îro. Di dawiya xelekê de em serkeftinê ji bo kar û xebata Desteya Kar û Barên Civakî dixwazin. Ji ber ku wek me destpêkê de jî gotî desteyeke jiyanî ye. Yanî hem ji bo civakê hem ji bo jiyana civakê tevayî tevdigere. Dawiyê de em spasiya her du mêvanên xwe yê hêja û qedirbilind dikin. Îro bi me re bî mêvana me yekemîn birêz Arîn Bekîr, Hevseroka Desteya Karûbarên Civakî. Birêz Arîn gelekî spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Her wiha em spasiya mêvanê xwe yê duyemîn birêz Mistefa Hesen, ew jî Hevserokê Desteya Karûbarên Civakî li Şehbayê. Birêz Mistefa gelekî spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Belê temaşvanên me yê hêja û bi rûmet, Spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xeleka wê li gorî dilê we bê ta mijar û xelekek din her şad û bextewar.